جناویندان و چند رادیو دنگ گلدن باشکودارین هجا ایرو هفته تباقی 2024 شمیل بروکسل ساعت 15 لامده 16 امنو چین داوی پیشکش بکندم دم آزادی ریبر آپویه HPG bi çalakiyan fermandar Erdal bi bir ani navê daragandun û çepemeniya HPG derbarê çalakên gêrlayan yên ji bo bîrana fermandar Erdal li darxistin de daxuyanî da û wiha got em fermandar Erdal Engin Sincer di sala 21 ya şadê dawiyê de bi hezkirin rêzdarî û minnetdarî bi bîr tînin hevrê Erdal ewladeke bi wêrek ê xelkê me ye meleşê bû ku ji Ewropayê berexweda Kurdistanê û perwerdeya xwe ye dest pê jire berapoger bçayan botanere bu yek ulvan çayan Chopin'in linge fermandarê me yemezin hevre agit Chopin û di serî de gabar li gelek qadan ji şervantiya heta manga taxim yekînî û fermandariya eyalete erkir weke fermandareke argeke ji leşkeriye heta siyasetê ji qada civakê heta diplomasiyê her cure berpirsiyariya ku ketê ser milê xwe pêkanî di pêvajiya damizrandina hêzên parastina gel HPG'de profesyonel buna ve u gav avetina ve de cihde girt de dîroka têkoşîne û bîra gelê Kurd welat Parêz de navê xwe weke şoreşgerê ku heqê jiyanê dide nivîsan de her gêriya jiyanê de mamosteyeke profesyonel bû HPG di salvegera şadê dawê de fermandar Erdal bîbîr anî û soza wê bîranîna wî bidin jîn armancên wê bi ser bixînin û gêrlatiya profesyonel pêk bînin ku ev yê xwesteka hevre Erdal a herî mezin bû derbarê çalakiyan de HPG ev agahîda li herêma Mêtînayê gêrlayan çardê û bazê tebaqê li qada berxwedan ya serê Mêtîna û girê Golka bi çekên giran du çalakê li darxistin di çalakiyan li qada berxwedana ya serê Mêtîna de kepçeyeke derxwar li girê Golka jî bi çekên giran çalakî çêbû li herêma Xakurkê çardê tebaqê gêrlayên yê ji Astarê li qada girê Kurdîne bi çekê giran çalakî kirin herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê çardê û bazê tebaqê li qada berxwedana girê Amêdiyê û Sêrgelê du çalakî pêkat çalakiya çardê tebaqê de li girê Amêdiyê û Sêrgelê bi çelek bi çalakiyên giran û sabotajê çalakî pêk hat pergalek kameraya mobeseyê roxiya hevdeyê tebaqê li qada berxwedana girê FM bi şêwazê sekvaniyê pergalek kameraya mobese û projektörek hatiye imha kirin HPG derbarê êrişên bi teqemeniyên qedexekirî de jî got çardê û pazdê û şazdeyê tebaqê tünelên şer li qada berxwedana ya girê FM 6 caran bi teqemeniyên qedexekirî şazdeyê tebaqê jî tünelên qada berxwedana ya girê Amêdiyê carek bi teqemeniyên qedexekirî hatiye bombe baran kirin her wa çardê pazdê û şazdeyê tebaqê herêmên Sinînê Şehîd Şerîf berbizina gendek gola yên herêma Xakurkê 11 caran herêmên Sêdarê Çemrobotgî Xêrê Derêşê Heftebaq Dêrîk û Deşra Kafa yên herêma Garê 9 caran qadên berxwedana yên serê Mêtîna ya herêma Mêtîna û Dêrgelê 4 caran qada berxwedana ya girê Bihar ya herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Sabê 4 caran bi giştî 28 caran bu balafirên şer heman rojan qadên girê Şikeft û Şehîd Şerîf ên herêma Xakurkê qadên berxwedana yên serê Mêtîna ya herêma Mêtîna bi helîkopterên êrişê hatiye bombebaran kirin. Endamên rêveberiya Xwesêra Şengalê têkildarî komkujiyê êrişên di meha tabaqê sercivaka êzdî hatiye pêkanîn gotin di dîrokê de dijmin herdem di vê mehê de li ser me êriş pêkaniye û dixwaze gelê me qir bike lê çawaberiya neh sala me bedel dane ji niha û şûnda jî ji bo parastina baweriya xwe em ê bedela bidin lê tu carî dev jî serkeftinê bernadin. بله شخوایر و سالڤگەرە شهید زەر امام زەکی و شهید سعید و ویرانینا شهید سکێنێ و حیالە
کۆمکوژیە یانە ئینسانێکی بیر و بەهۆریە خوا یم بێژن سەر بیر و بەهۆریەکە کەڤنار بیر و بەهۆریەوی هەبن وێ کاربەر لە هەمبەریڤان هەماژی لەبەر خۆ بدا یعنی ئەم وەک بێژن وەک جوات کە بێخۆدان بیر و بەهۆرینە ئەم سەدا پێشەنگ و ئینسانێت قەدرگران و بەهاترژ بدن ئەمێ تجارە سەرێ خۆدانێنن ئەمێت هەمبەری هەموویژی سەرێ خۆڕاکن ام جن مها هشت براسي مها قال لك بزحمتها سرما يزديا مها قال لك بزحمتها لان في مها هشدا قالت تشتينا كرن سر يزديا دجمن وقت دجمن وايديك دستي خوكنا دستي قداتين العراقي مثلا بسكن ناهل خلق ما يزدي بيش بكبي يزدي تشتكي خو ببنا سرا براستي كدا ديم وقا كان بيجن باش دا فقرين ومخابني دا هر باش دا نافقرين ام قاوا بيش دا بيجن باش دا نافيجن ام كبيجن في ما هي راستی مهاجا حساسة إشمرة كديم في ما هي كان مشكلات كدرت كبن الفي ما هي درت كبن وأم وقت إزدي وقت ملتي شنغالي أمي هر برخو بسكنن ومي وقاك تكوشينا خوغن ومي برخودانيجي زیاترین رژیم ایرانی دو دومن لمهابات دو برا هاتنه بن چاکرن لگرنچه کمالی مافی مرووانا کردستان روژه 14 طبقه هزین اطلاعات ایرانی لباجار مهابات یروشات کردستان بسر مالگی ده گرتن دسر ده گرتنه ده هر دو برایم بناوی احسان رسولزاده 22 سالی و ماردین رسولزاده 13 سالی هاتنه بن چاکرن و جب برنجی که ندیار هر وحاتی گوتن که مالباتا هر دو ولاتیان جبو آگاهی جی چارنوس ازارو که بگیرن سردان سازین اولیه کرنه لسیده می بنچاف کرنه دیار نه کرنه و تو برسوک ندنه مالباته هیزین شیعین لپارلمنتو عراقی خواه سیاسای روشا کسی یا جمارا 388 سالا 1959 وره گوهرتن گرو یاسا وره گوهرتن و مافی خودیه یا دایکان جدسته وان درکه و زواج زاروک 9 سالی روابه به یاسا جی نها لبر دست سرو کوماره گر او عربیکه و زاگون به عرکرن جانا جن و زاروکان بکه و مترسیه زاروکن کچ هی 9 سالی بین زوجاندن لهمبری و یاسای نرازبون مزن هنه نرازبون جیجی تفگرا یکیتیا جنان هات داخویان ناوندا پارتیا کسکانا کردستانی لباجار سلیمانی هاتاین انداما سروکاتیا حزب زحمت کیشانا کردستانی شیدا معروف داخویانی خوان شیدا معروف دا زانین یاسا مترسیک جدیه لسر جواکه و بنپیکرنا مافی تاککس و سینور گرنا آزادیه لکاتێکدا کۆمەلگا ڕۆژ بە ڕۆژ بەرەو کرانەوە پێشکەوتن دەڕوا لەسەر ئاستی ناوخۆی و جیهاندا کێشەکانیش بەدایبەتتر کێشەی کۆمەڵایەتەکان زیاتر ئەبێت و بۆشایی یاسایی دێتە ئاراوە بۆ ڕێخستنەوەی دۆخی کۆمەلگا و چارەسەری کێشەکان پێویستە بەرنامە و یاسای گونجاو دابڕێژین کە بتوانێ مافی تاکەکانی کۆمەلگا تێیدا پارێزراو بێت بەڵام ئەوەی ئەیبینین لەم هەموارن تازەیەدا نەک پێشکەوتنی بەخۆیەوە بینیوە بەڵکو گەڕاوەتە بۆ مێژوێک زۆر دوورتر لە یاسا بەرکارەکە کە ئەمەش مەترسێکی زۆری هەیە بۆ سەر کۆمەلگا پێشەڵکارێکی زەقە لە بافەکانی ژن و تاک و بەردەستکردنەوەی ئازادی و زاڵکردنی چینایەتی و ڕێگەزگەرایی بە تایبەتی پێشەڵکاریە بەرامبەر مافەکانی ژنان و منداڵان لەلایەکی ترەوە زەفتکردنە تایەفی و مەزهەبیە ئەگەڕێتەوە بۆ ئەقلێتی پیا و سالاری کە هەمیشە ڕنگدانەوەی هەبوو لە داڕشتن و نووسینەوەی یاساکان تا ئێستا کۆمەلگا پێوەی دەناڵێ بە پلانێکی زۆر مەترسیداری ئەبینین بۆ سەر کۆمەلگا و کۆمەلگا بەرەو دۆخێکی دواکەوتی و توندوتیژی دەبات ژنان و منداڵ قوربانی سەرەکی ئەم بڕیارە دەبن ئەم یاسایە ئەگەر بکەوێتە بواری جێبەجێکردن دەسەپێت بەسەر هەرێمی کوردستانیش هەرچی ئەو دەستکەوتانەی کە هاتوونەتە بەرهەم و هەوڵ و تێکۆشانی ڕێکخراوەکانی ژنان چالاکەوانان مافەکانی مرۆڤ و ئازادی خوازن هەموو لەبەر ئەبرێت و توندوتیژێک قوڵتر ئەبنەوە خێزانەکان ڕوبەڕووی مەترسی گەورە دەبنەوە و کۆمەلگا بەرەو تونێلێکی تاریک و نادیار ئەبات بۆیە داواکارین لە هەموو خەمخۆران کە لە خەمی ئەوەن کۆمەلگایەکی ئارام دادوەر فراهەم بکەن یەک دەنگ و یەک هەڵوێست بۆ ڕوبەڕووبوونەوەی ئەم جۆرە بڕیار و هەوڵە قێزەونانە کە ئامانجارەوەی کۆمەلگا بەرەو دواکەوتوی و شەوی بەرن کەمپینی یەکریزی ژنان
İnisiyatifa ji girtiye nexweş re azadî girtî Süleyman Maviyê nexweş berdin. Süleyman Sabri Mavî 75 saliye ji sedî 96 astengdar e. İnisiyatifa ji girtiye nexweş re azadî di 519 de li ber avaya İHAD Ankara'ya hatin cemhev ve heftê xwestin Sabri Mavî were berdan. Deda xuyanî de balkişan ser rewşavî û wiha gotin. Sabri Mavî 75 salî 11 tebaxe li geverê ji mala xwe hate binçavkirin. Di wê kêliyê de krîza dil derbas kir tevî wê jî di dozeyê tebaxê de hat girtin û ew şandin girtike hewanê tîpafê. Endama destê rêveberiya navendî ya İHADê Nuray Çevirmen got gelek nexweşiyên Süleyman Mavî hene ji sedî 96 astengdar e nabihîse û nabîne bi tena serê xwe nikare bimîne. 2022-23 du caran krîza dil derbas kiriye di mehekê de sê caran an jî bûye. Nexweşê nav nivînaye lê tevî wê jî girtine. Em dixwazin rojek berê rojekê serbest were berdan. Dayikên Şemiyê ve hefteyê li Aqubeta Abdurrahîm Demir pirsîn dayîk û mirovên Şemiyê di hefteya 2012 de li qada Galatasarayê İstanbulê hatin cemhev. Hevserûka mafê mirovan İHADê eren keskin û gelek kes beşdarî çalakiyê bûn. Vê hefteyê li Aqubeta Abdurrahîm Demir pirsîn xuşka Ferhat Tepe, Ayşe Tepe ve heftê axivî û got tevî şahîd belge û delîlan jî serlêdanên me yên derbarê kesên wan dadek û cenazeyên wan li keleka rê goristanên kesan an jî birine asîdê an jî bîrên asîdê de hatine dîtin an qet nehatine dîtin an jî di belgeyên fermiyên dewletê de weke îdayên razber hatiye qeydkirin. 29 salin binçavkirina Abdurrahîm Demir tê înkar kirin. Em îro ji bo adalet pêk were Aqubeta Abdurrahîm eşkere bibe kombûne. Dayîk û birayê Abdurrahîm Kesriye Demir û Mehmet Demir beyî agahiyê jê bigirin vefat kirin em niha dibin dengê wan. Abdurrahîm hevdeyê tebaxa 1995 ji Mehserta Mêrdînê ji bo biçe Edenê li otobüsê siwar dibe piştî rêvîtiya bi qasî saeteke otobüs li Qereqola Şewalet a Qosera Mêrdînê ji aliyê leşkeran ve derewestandin. Leşkerên ku nasnameya wî kontrol kirin ew ji otobüsê daxistin û binçavkirin. Şahîdan ji malbata wî re gotin Abdurrahîm binçavkirinê birine Qereqola jandarmeyan a Şewaletê. Dayika wî çend çû navenda polîsan ji Aqubeta wî nezanîn. Tenê jê re gotine me kesekî wiha negirtiye. Bank dikin û dibêjin di doza Abdurrahîm Demir de dawî li becîzabûna 29 salan bînin û lê pirsîneke bi bandor bidin destpêkirin. Çiqa sal derbas bibin em ê ji bo Abdurrahîm Demir ji bo hemû wendahiyên xwe adalete bixwazin. Xuşka Hayrettin Eren İkbal Eren jî diyar kir ku dayîk bêku wendahiyên xwe bibînin jiyana xwe ji dest didin û xwest Aqubeta wendahiyan diyar bibe. Dayîk û mirovên Şemiyê paşê qaranfîl danîn qada Galatasarayê ya ku hatî dorpêçkirin. Lamet Gever Batman û İzmirê jî Aqubeta wendahiyan hat pirsîn. Xizmên wendahiyan û rêveberên Komeliya Mafê Mirovan İHADê ya Şaxê Amedê di hefteya 810 de li ber bîrdariya Mafê Mirovan a Parka Koşuyolê hatin cemhev. Bi duruşma bila wenda bên dîtin û faîl bên de rizandin çalakê kirin. Rêveberên İHADê û hevşeredarên Amedê Serra Bucak û Doğan hatun jî tevlî bûn. Vê hefteyê behsa serpêhatiya İbrahim Karatay hat kirin ku pazeyê tebaxa 1995 li gundê Hürreyê girêdayî navçeya Henê ya Amedê di bin çavan de hat wendakirin. Piştî serpêhatiyê çalakiya rûniştinê pêkat li Êlihê di çalakiya 646 de li Aqubeta Edîp Çelik hat pirsîn. Çalakî li ber bîrdariya Mafê Mirovan caddeya Gülistanê pêkat. Xizmên wendahiyan û rêveberên İHADê Êlihê jî amade bûn. İbrahim Çelik û lawê wî Edîp Çelik tebaxa 1994 li gundê Zorovayê girêdayî navenda Êlihê di bin çavan da hat wendakirin û carekê din agahî ji wan nehat girtin. Çalekêran li vir jî çalakiya rûniştinê kirin. Li kolana hunerê ya navçeya Geverê di hefteya 136 de li Aqubeta İslam Terkoğlu hat pirsîn. Xizmên wendahiyan hevşaredaran Geverê Şadiye Kırmızıgül Şoreştirî û rêveberên Dem Partiyê beşdar bûn. İslam Terkoğlu di 23 mijdara 2006 de ji hêla leşkeran ve hate qetil kirin. Endamî Komisyona Wendahiyan ya İHADê
herem baskın gut bu yara İslam terk oğlu ve cezahate hiştin İslam li herema oremar be hevale xwer Reşit Soydan re jibu bibin gevere komkiribu ezin komkiribun leşker vasayta wan gulebaran dikin İslam jiyana xwe ji dest dide Reşît ji êrî şefilîtî çendî serlêdan çêbû bûn ji dosya hate girtin rêvebere îhade İzmîrê jî li ber Sümer Banka kevin a navçeya Konakê ji bo aqibeta windayan werê ronîkirin û fayîl bên girtin çalakiya ji 2 hefteyan carekê li darxistin. Li Koyê Festîvala berhemên Xememwalî pêkhat 15 û 16 tebaxê li Koyê Festîvala berhemên Xememwalî pêkhat Ajansa Nûjînha Nûnerên jinan girtin hem derbarê berhemên Xememwalî hem jî derbarê kedê destê de jinan pirsî. برای من همو ایشک بجنان دکری لبوی هاتم شامل که ایش مالا وجد کم ایش داره وجد جندتوانه زور ولا هموش داریم اوه هلا مالا دانه هر پیشه ماسکو مرداری نه هز هندش که زیاتر هی زیاتر هزا کم حکمت هاوکاری همو مردار بکا و همو پیشه کشتو کالا کم بکا کابجیری هم بکا پاره زیاتر بستندره بجداری فستیوالم کدیا برو بمکامی دست خومه رو خم کردیتن اوان هرشتیا رو خم دیکن اوان خرمانه اوان ساواره اوان گنکتا اوان داندوکا و بروشی داندوکا اوانوکا عادی گنمیا پشتن عملو خم دوزکم بخیرات ندادکم تجل مال خم دفروشم لو شاران دبر لمال دفروشم خلق دعوا دکالو دنیرم فازل صار لو شارع کندنیر بزوریا خلق آبونا شارع زابون دیند من خیر لو خم درستی دکم و امی خم علیو او باست لیدره و ایدستی خم و خیرن و Belegodan jeyru jehmatın dabiyanı çen xwe hatta sebeb menin xoşiye de dam baş.